Mehmûd Mihemed Ebû Sabir nûnerê Partiya El Wehdê li Herêma Kurdistanê mîvanê min e ku bi xwe partiya wan di nava Encûmena Sûriya Demokratîk de ye li Rojavayê Kurdistanê. Ebû Sabir tu bi xêr hatî. Xetereke gelekî cidî li ser Rojavayê Kurdistanê heye. Min merak kir bi rastî hûn aliyên siyasî li Rojavayê Kurdistanê hûn li hev dicivin vê xeterê gotûbêj dikin yan na? Pêşekî spas bo karmendên Rûdaw bo dana vê derfetê. Û sersaxî ji malbata şehîdên her du topbarana her du rejîmên dagîrker Tirkî û Îranê û sersaxî û tenduristiyek baş ji birîndaran re. Bi rastî wek te Kerem kir got xetereke gelekî mezin e. Bi qenaetê me li astê şerên cîhanî heta niha wek vê şerê hovana Ê ku jêrzemîn, ew dahatê jêrzemîn tên topbarankirin, ava, nefta, gaza, petrola, evana rast e ê welatekî ne bes evna hemû dewlet pê mu'nî ne û ev tesîrê li teve dike. A tê xwestin rast e ême me gelek hewl dana tevgera kurdî em bi hevdu re bigihin helwistekê, helwisteke bi tenê xeyo yek rêzî Me dî gelekî zehmet e. Helwestekê em bidin li hember van dagirkera, hember van êrîşên hovane û wehşane ê ku mebesta wê nemana tiştekî ji Kurdan re ye. Ew xewnên berê ê ku toraniya ji roja roj ve dibêjin em dijî avakirina tiştekî ji Kurdan re ne. Mebesta Erdogan di vê demê de û ev êrîşên zor û zêde dike du tişt in. Yek jê hilbijartinên 23 ya nêzîk dibin. Di do jî Cêbecêkirina ew tiştê toraniya di serê wa de in û nehêlin tiştek ji Kurdan re çêbibe. Di te jî anî ziman di danûstandinekê de nav Amerîkana û Hesedê de dibêje divê hûn vegirine seh kîlometr. Ew seh kîlometr wê çi ê dagirtin wê ji cêşê nîzama Sûrî ê dagirtin. Li nifsa daxwazê Îran jî ji Iraqê re dike divê gereka eskerên te hidûdê nexeva me û Kurdistanê de tev de eskerên Iraqî bikevine. Ev dixwazin Kurdistana Başûr û Rojava bêxin hesarekê de bêxin tengiyek baş de xetera wê gelkî mezin e. Ji as ji erkê tevgera Kurdî û Sûriye wa nakokiyê xwe hemû kadeyên alîkî xey û her yekê xwediyê nerîna xwe bi ne mişkile kêşe nîne. Çima çi astengî heye hûn li hev bicivin û vê xeterê gotûbêj bikin? Bi rastî heta niha dîsa ez dibêjim gelek derba min gotiye û lo divê tiştekî ne gelekî baş heta a niha tevgera me û Kurdî ji astê ez ezîtî û hizbayetiyê ne Negihaye astê neteweyî. A niha netewa kurdî di xeterê de ye. Tehdîd bê doza kurdî di Kurdistana Sûriya de, doza kurdî li Kurdistana Başûr di xeterê de ye welew bi firmanekî navdewletî ye, bi berlemanî ye, bi federalî, bi xwesteka Iraqî ye bi tevayî jî evana heta niha wela filan partî ez filan partiyê re narûnim. Em dijminê xwe re dirûnihin. Em diçin tenazulata ji dijminan re dikin lê em wek tevgera Kurdî nikarin li hevdû civatekê civateke bira tawirek girover bê tev de ser nehatiye xwestin yanî meselen hûn di nava Meclisa Sûriye Demokratîk de ne we qet ji ENKSê xwestiye yan jî ENKSê ji we xwestiye ku ENKS mixabin Êma em wek partiya me, Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê em gelekî xwe dûr dikin ji nakokiyê Kurde Kurdî. Ev pirs ji enekesê werê kirin, bi her kesî re dibe em dikarin rûnin, dikarin bi Erdogan re dirûnin, dikarin bi HSD re bi YBK re rûnin, PKK re rûnin lê dibêjin em xeta sor e, em wehdê re narûnin. Sebeb çi ye min fêm nekir. Sebeb jî ez dizanim proja me, projek Waqeya Elmanya ne muxamra ne musawima û çareserkirina pirsa me em bêjin Sûrî de ye ev xeterekê li ser wa û dostê wa. Baş e niha xeter heye? Te got xeter heye em dibînin her roj topbaran heye bombebaran heye. Hûn hûn difikirin weke Meclisa Sûriya Demokratîk bêhtir Hinek tenazulatan ji hikûmeta Sûriyê re bikin, hêzên Sûrî werin wê derê ji bo ku weke Efrînê û Girê Spî û serê Kanê neyê roj neyê serê herêma herêmên din yên Rojavayê Kurdistanê. Min hal pêş vê pirsê bike min got êma em dibînin çareserkirina pirsa me di Sûriya de ye. Baş e. Wexta bi rêkewtinekê bê, rêkewtinek di navberî îdarê an tevgera Kurdî ser û ber em karibin bigin bi helwistekê. Em li gel dewleta xwe bigihin tewafuqna erê bike hinekî mafê me bi hevdû re û mesedê iqtirah kiriye ser dewletê werin em ê bi hevdû re li hember va êrîşa bisekinin. Lê heta niha eqliya nîzam, eqliya hîn beriya baweriya wî ti çareseriyên aştiyane nayê, ne biryara navneteweyî 22 54 a pêk tênê, Ne baweriya çareseriyek her çareseriya emnî û leşkerî ya û tê de gelkî lewaz bûye yanî di rewşa Sûriya teva de weke ba her 11 sala lewaz nebûye lê hîn jî di wê eqliyê de ino ez tiştekî nadim Kurda tu bixwazê nexwazê Kurd amade ne hinek tenezulatan bikin ji bo ku herêmên xwe mafa Kurda pêk dewê Aramî û seqamgêrî li herêma Rojhilata Navîn ser û ber de nayê. Baş, hûn weke Kurd amade ne, yan jî weke aliyên siyasî, weke Meclisa Sûriya Demokratîk, hûn amade ne ji bo ku herêmê ji dest xwe nedin, tenazulatan ji hikûmeta Sûriyê re bikin? Te dî ev ne biryara min lê wek nerîna min, wek nerîna min ez dibêjim gelekî baş e. Tewafuqekê baş bi nîzamê re bikin, em karibin ev kiyanê ku bi xwîna şehîda ê ku mu'len in 11 12 hezar şehîd in bi qasî wa du qat ê birîndar û kêm endam bûna, gereke em berdûte neberdin. Em karibin bi çi rengî bê tenazulata em ji welatê xwe re bikin ne tenazula, em karibin bi hevdû re van herêma biparêzin û em karibin alîkar bin ku Hêzên navdewletî jî alîkar bin Tirkiya vegerî hidûdê xwe yê navdewletî û evana her wê derkevê. Yanî civatên Astana, civatên Astana her çi muhtaç çê dibin, her sê dewletê garantor Îran, Tirkiye, Rûsya taliya wê na dihertin bijin parastina siyada welat wetenî Sûrî. Lê hêzên Sûrî bikevin. Parastin. Murtezeqê wê ne û cêşê Tirkî gihaya serê 103 ji erdê Sûrî ketiye bin destê wê ne de û dagîr kiriye û dibêje em yekîtiya wê diparêzin û em ê siyada wê ya wetenî diparêzin. Baş e. Hêzên Sûriyê, artêşa Sûriyê bikeve herêmên Kurdî? Bi îtîfaqekê di nav wa û hêzên Qeserê de. Gelek spas. Mehmûd Mihemed Ebû Sabir nûnerê Partiya El Wehdê li Herêma Kurdistanê mêvanê min bû. Gelek spas. Spas bo te jî.